قوناغا دومین یا هلبجارتنین سیستما فدرالیزما باکوری سوریایê tên li darxistin di dema got kombûnên Cinêva heşta jî tê li darxistin. Xwediyên projeya federalizma Bakurê Sûriyayê ta niha nehatine vexwendin ji bo kombûnên Cinêvê. Gelo rayedarên federalizma Bakurê Sûriyayê çi mesaja wan e got hilbijartin li rastî li darxistina kombûnên Cinêvê tê. Hevseroka Komîta Birêvebir ya Federalizma Bakurê Sûriyayê Foza Yusuf dibêje got çare di hundirê Sûriyayê de ye ne li Cinêvê ye. Peyama me ev e heta niha wan axivî li belê em kar dikin û em sistemê pêş dixînin. Ewan alozî kûr kir em aloziyê xwe çareser dikin. Ji bo wê em dibêjin çareserî di îrada gelan re derbas dibe, çareserî di sistemekî demokratî re derbas dibe. Gelê Sûrî ji bo demokratiyetê, ji bo azadiyê ew qestekoşîn kir. 6 sal em xwînê dirjînin, 6 sal em qurbaniya didin, bi milyona însan penaber bûn ji bo sistemekî demokratî çêbibe. Ji bo wê jî îro li Bakurê Sûrî bersîva şoreşê, bersîva gelan, bersîva dîrokê û bersîva şehîda têdayîn. Hevseroka Meclisa Damizrîner ya Federalizma Bakurê Sûriyayê Hediya Yusuf dibêje got hilbijartinên Bakurê Sûriyayê dîrokî ne û di dema got şerekî navxweyî li Sûrî heye û di Cinêvê de danûstandin li ser desthilatdariyê dibe. Li Bakurê Sûriyayê hilbijartin tên li darxistin. Hilbijartinên me gavekî daha bicoştir vê qonaxa duyemîn de avitiye û hîn bihtir waqeekî demokratîk li hilbijartinê me de niha derdikevin pêş ji ber ku gelek lîstew kesin serbixwe jî îro hene hilbijartin. Hevserokê Komîta Birêvebir ya Projeya Federalizmê Senherîb Barsûm daxwaz civaka navnetewî dike got bizanibe bi rastî kîn û nerê gelê Sûriye. Ji ber ku ew alî hîn dijberiyan li ser desthilatê dikin, nexema wan e avakirina civakeke demokrat, nexema wan e mafê pêkhateyên civaka Sûriyê, em daxwazê ji civaka navnetewî dikin ku pêdaçûnekê li dor vê kongrê bikin û ji nû ve pêkhateyên ku nivêneratiya civaka Sûriyê dikin vexwendî wê bikin ji bo çareseriyeke temama ku xelkê Sûriyê jê razî be. Meclisa Jinên Sûriyayê got endametiya wê ser asta Sûriyayê ew jî weke mêvan li Qamişlo amade bûn. Hevrêza giştî ya Meclisa Jinên Sûriyayê Lîna Berekat got ew bixwe ji bajarê Humsê ye dibêje got hilbijartinên li Bakurê Sûriyayê bersiva Cinêvê ye got çare li hundirê Sûriye û niha li ber çavê me ye. بظل انعقاد المؤتمرات اللي عم يدعوا فيها انه هن عم يمثلوا شعب دسیا وان کنگره کو دبیجن او نونراتیا خلک سوریه دکن او ل چارەسەریە کې دګرن چاره هيا او لویرا ورن هل بجارتنا ببینن او بنارن چوا خلک بجدار دبه بجدار بونا جنیا درست او رولاویا چالاک د جواکې ده از باورم افسر بورکه د ویل برچوان به او لسرانسری سوریه بلاو به او به پروژه چارەسەریە جبو قریزا سوریه Hêjaya gotinê got ev qonaxa duwemîn ya hilbijartinan Bakurê Sûriyayê li rastî li darxistina Cinêva heştan tê û ta niha xwediyên projeya federalizmê ya Bakurê Sûriyayê nehatine vexwendin ji bo kombûnên Cinêvê. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.